Selamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuh. Çaxê we bixêr. Em îro ji xwe re behsa sebebeka dî bikin. Ew sebeba gelek insan heta bi navê ilim, bi navê felsefê dûrê an i'tirafê bi heqîqeta Xwedê Teala nakin. Ev sebeba hinê em bijin çê sebeba wextê mhod bêje kewar em ji xwe re behsa heqîqetekî bikin. Dibêjin çê? Dibêjin tişteka me tine heye em i'tirafê filan tiştê tinê dikin heta em heqîqetê nas bikin. Ew çi tişt e? Dibêje çê? Dibêje tişta me dît, tişta hewas me karî em destê xwe bidinê de, tişta me karî em rajnê de em bibine bikin muxteberê de yani em bikarin tecariba ser çêkin em i'tirafê bê bikin. Çi tişteka em nebînin, em deng nekin, em destê xwe negirin, em nekarin bibin bixteberê de em i'tirafê pê nakin ew nabê heqîqe. Taban ev ev henê em bêjin lilesef ev ev mewqifê henê ji xwe re distînin mewqifekî gelekî şaşîtîka gelekî mezin dide. Şaşîtî eqil dibêje û ilim jî dibêje heyata me ya rojane jî dibêje ev ji taliya wa şaşîtîka mezin e. Ne me naskirina tişta gihandina heqîqetê ne bi dest û çav tune. Bilakis em ê ewil bêjin destê me çavê me her her wextê heqîqetê nizanê. Kîş me niha ji xwe re derî ezmana bikê, roj bê ezmanekî şîn dibînê. Tu nikarî bêjî tişta di ezmane de niha di vî wextî de ev ezmana şîn tenê heye. Wela stêrik neman, wela kewakib neman. Tu nikarî welî bêjî. Bilakis niha tu darî xwe bikî rihê me heye di bedî însanê sax bê rihê wî heye. Em çavê xwe rihê xwe nabînin. Yek bêje guh ne her tiştî tu deng dikî. Ne her tişta tu deng dikî. Gelek deng em zanîn yê piçekî xwende xwendevan bê zanê. Gelek deng hene bilind in, hindî bilind in em deng nakin. Gelek ev heywanê kiçik heyatê de mewcûd in, dengê wa jî heye, ema hindî dengê wan bize em deng nakin. Gelek tişt hene em destê xwe cidî didine em pê nehsin wala ew tişta henê maşallah çiqasê hulî ye. Wextê em bînin meceherekî em denîn ser, oh wala gelekî gije ema destê me pê nehesî. Tene xwe em çi bikin? Divê em îtîraf bikin. Ev ê însanê vê heyatê de em hemî divê em îtîraf bikin ne bi vî rengî tinê mûkê heqîqetê. Tiştê tarîxî bê em rengê exbara yek ji me re bêjê, yek kitêbê de bêjê, yek zilamek bêjê wellahî papîrê te holê bî xeberkî ji me re bêjê, em asarekî bibînin, timsalekî bibînin, malekî kevin bibînin, em zanin wextekî de hinek li va de hebîn. Ev tişteke tarîxî ye. Em bêjin divê tişt ev hewasê te, çavê te, destê te, guhê te tiştek dîtin. Bes ew eqlê te wextê dengekî dikî, çêtir nûka digî ne hevdû, nûka ji te re netîcekî. Tişten hene dilê me de ne. Fitra insan de ne. Hinga insan xwedê didî, hinga insan ji xwe re piçekî difikirî mewcûd in. Mesela hem bêjin wellahî filan kes ev insanen hin gelekî aqil e. Em çawa zanin aqil e? Ma qey te dibînî eqlê yanî gelekî welê dişuxulî? No, em zanîn wella filan bi heyata xwe re wextê dê û distînê gelek tiştî rast dike. Mena tu gelekî aqil e. Em netîcet asarê wê de dibînin. Em bêjin em bêjin em her tiştek heye em gelek tişta em bi asarê wa zanin. Em ne wela divê em bibînin. Wek em got em bêjin çi mesela aha kehreb. Tu bêje wela ke kehreba vê odê heye. Divê tu destê xwe li kevsê bidî heta kehreb pê bikeve rehnî hebe wela kehreb heye. Ma tu nabînî wela kehreb xetê de dibazê. Telefona destê te de niha şixulê. Tu nabînî wela şebeketê telefonê de û derkevê. Na, tu darî dikî kala xetê telefonê tê de hene. Kala interneta wê dişixulê. Kala dikarin filan kes re biştalim hewla mana tu şebeka telefonî heye. Bije gelî bije dî mu eqlê xwe bişixulînê. Mu wextê mesadirê exbarê hebin. Mu fitre heye. Gelek tişt hene alîkariya me dikin heta em gine heqîqetekî. Ne bes wela tişta me dît. Wala divê em îtiraf bikin tişta em nebînin em heqê nabînin. Noqta taliye me bêjin ew kesê welî jî dibêjê lilesef wextê muqabilê dîn sekinê muqabilê ji taliya Xwedê Teala sekinê wê tiştê dibêjê ema ew di heyata xwe hemîçkê de wê tişta hinê nabêjê bileks hemî tiştê xwe istixdam dikê û heq û îtîraf pê dikê înşallah em jî welê bi eqlê xwe bigine û bi dilê xwe bi vî ilmî em bigine naskirina Xwedê Teala her wextê Xwedê Teala bîra me bê saeta we xweş. Selamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuh.